تداوی پنجشیر پیسیران یا بی کموتراپی. جبو چارەسەریە گەرماهیە زێدە ڕەنگە ئولتراسپی. بەرگۆکا و لێهوربوونە بکارهێنەران زێدە دکە. جارا یەکەم بە نڤیسباریە سێرەهەندی مالên ji axê hatin avakirin. Li Marsê şiklên rûyê erdê hêviya hebûna avê didin. Xewa zêde û yakên bi qasî hev zerarê didin bedena mirov. Dosyeya me ya hefteyê derbarê parzeya Covid-19 de ye. Di tedawiya penceşêra pêsîran de û di hemû cûreyên penceşêrê de kemoterapi rêbazeke tedawiyê ye ku mirov pê aciz dibin. Ji bo xelasbûna ji rêbaza kemoterapiyê xebateke nû hate kirin û encamên xebatê wekî mizgîniyeke bi raya giştî re hatine parvekirin. Lêkolîna bi navê RxPander ji hêla komeke serbixwe ya bi navê Sweet Cancer Research Networkê ve hate birêvebirin. Xebat bi hevkariya navenda onkolojiya ya Donostoyê ya Spanyayê û Enstitûya Penceşêrê ya Netewê ya Amerîkayê û Koma Medîkal ya bi navê Gênc ve encam bû. Di daxuyaniya hevparde hate gotin ku ji bo tedawiya penceşêra pêsîran êdî pêdivî bi kemoterapiyê tune ye. Li gorî daxuyaniyê dema piştî menopozê ji bo nexweşên bi reseptorên hormonî yên wekî RH+HER negatif ketine tedawiya nû ê bikêr bê were cerbandin. Li gor vê yekê ew cûreyên penceşêran ku heta niha bi terapiya hormonan û kemoterapiyê dihatine tedawî kirin, êdî tenê wê bikaribe bi terapiya hormonan werin tedawî kirin. Di encama lêkolînê de tê tespît kirin ku her du cûre tedawî bi qasî hev bikêrtên. 67 sedî nexweşên postmopozê û yên ji nexweşên beriya monopozê tevlî lêkolînê bûn. Li gorî du koman 5 salan tenê terapiya hormonê hate cerbandin û ji bo koma dî jî tevî vê kemoterapî hate cerbandin. Rengê spî tîrêjên rojê rasterast bi paş de dişîne û germahiya zêde kêm dike. Ji ber vê yekê li gelek bajar û welatan dîwarên avahiyan bi rengê spî têne boyax kirin. Welatên Îtalya û Yunanistanê bi vê rêbazê xweş germahiya zêde diparêzin. Da ku bi rengê spî rêbaza klîmayên xwezayî werine pêşxistin xebateke nû hate kirin. Li Amerîkayê zanyarên zanîngeha Purdue rengê ultra spî afirandin. Vê xebatê hewl didin ku li welatên zêde germ klîmayên xwezayî biafirînin. Di encama xebatekê de derket holê ku rengê ultraspî dihênikkirina cihan de bi qasî klîmayekê bibandorin. Zanyarên ku di xebatê de cih digirin dibêjin rengê ku spiya wî zêde ye tesîrê li guherîna avhewayê jî dikin. Profesör Ryan di derbarê xebatê de dibêje banekî not metrekareyî ku bi rengê ultraspî were boyax kirin dihênikbûna klîmayekê ku 10 kilowat enerjiyê xerj dike bi dest bixe. Profesör dibêje her wiha 10 kilowat ji enerjiya ku klîmayên li malê têne bikaranîn re zêde ye jî. Di çêkirina boyaxê de baryum sulfat ku di kaxazên wêneyan de têne bikaranîn hatiye bikaranîn. Bi vî awayî spiya hêyî derket asteke zêdetir. Koma ku rengê ultraspî afrandiye di cerbandinê de dîtine ku cihê ku boyax lê hatiye kirin bi şev 10 xal 5 dereceyan, nîvrokî jî 4 xal 4 dereceyan hatiye hênik kirin. Boyaxên din tîrêjên rojê ji sedî 8 heta not bi paş de dişînin. Lê boyaxa ultraspî tîrêjan ji sedî 98 xal 1 bi paş de dişîne. Li Amerîkayê kompaniya teknolojiyê ya bi navê Neuralink bergokên ku lêhûrbûna mirovan zêde dikin afirand. Kompaniyê bi saya tevgerên elektrîkî yên me jî asta lêhûrbûna mirovan zêdetir dike. Li gor daxuyaniyên kompaniyê bergokên ku lêhûrbûna mirovan zêdetir dikin wekî şikil bi tu awayî ji bergokên heyî naguherin.
لێبلێ دەبەرگۆکێن ku wekî anten hatine bikaranîn de wê 16 sensorên elektroensefalogram ên nerm werine bicihkirin. Wateya elektroensefalogramê ya di tibbê de ew e ku pêlên mejî bi hin sinyalên têne pîvandin û bi alîkariya ekranekê têne xuyakirin e. Sensorên di bergohkên antenî de wê sinyalên elektrîkê yên di mejî de tespît bike û daneyên ku hatine bi destxistin di dîsa ji aliyê algoritmeyên kompanya Neurbulê ve werine şîrovekirin. Bikarhênerên bergohkan dê daneyan bi sazûmaniyekê bi bergohkan ve daneyan bi awayekî serkeftî bikarbînin. Li gel lêhûrbûrkirina bikarhêneran bergoh dê dengê derdorê yên ku lêhûrbûnê belav dikin jî bînin asteke herî nizm ku lêhûrbûnê belav nekin. Bikarhêner bi çavşikandinê wê bikaribin muzîka ku tê guhdarîkirin biguherînin. Her çiqas kompanî bibêje em van taybetiyan hemûyan di bergohê de kom dikin jî ji ber ku bergoh hêj negeşte berdestê bikarhêneran ev taybetî teqez dê hebin an jî tunebin hêj nediyar e. Li welatê İtalyayê cara yekem bi nivîsbariya sêrahendî malên ji axê hatin avakirin. Avahî bi Tesla hate avakirin û bi havkariya projeya tasarrufa pêşketî ya cîhanê û avahîsaz Mario Cicinella hate avakirin. Avahî bi tiştên li herêmê hene hatiye avakirin. Avahî wekî malekê ku du qubbeyên wê hene ye. Di dîwarên avahiyê yên 305 tebeqeyî de axa li herêmê hatiye bikaranîn. Rûgirtina avahiyê ya derve jî di nav axê de dihele. Mala ku hatî çêkirin ji 4 tebeqeyan bilindtir e û di derdora 6 metreqerayan de ye. Döndurê malê de odeyeke rûniştinê, mutfax, hemmam û qadeke ku bi şev tê bikaranîn hene. Çêkirina malê di çapa 200 saetî de bi 7000 qodên mekîneyan û tenê bi 6 metre kûpên tiştên xwezayî hatiye çêkirin. Ji ber îvan davakirina malê de pêdivî bi tu tiştekî dîtune ye û ji ber vê yekê jî xwe bi xwe li ser piyadimîne. Kîla ku hatiye bikaranîn ji bo îzolekirina malan hatiye bikaranîn. Çêkerên avahiyê di derbarê avahiyê de dibêjin ku li gor malên betonî hin zehmetiyên malên ji kîlê hene. Dema dewsandina kîlê ji betonê zêdetir e. Di çend hefteyan de encah ziwa dibe û ji bo çêkirina avahiyên bilind ev rêbaz neguncan e. Zanyar li gotinên xwe zêde dikin û dibêjin li gor her welatekê alavên di çêkirina malan de têne bikaranîn dibe ku biguhere. Li gor germbûn û sarbûna welatan pêdiviya tiştên ji bo çêkirina malan dibe ku biguhere. Erdên bejî yên li rojgera Marsê cihên bejî yên cîhanê hezar qatî ziwatir e. Ev yek jî ihtimala jiyaneke li Marsê kêmtir dike. Di xebateke ku ji aliyê NASAyê ve hatiye bi rêvebirin de hin daneyên ku hatine bi destxistin hêviya hebûna avê dide zanyaran. Di lêkolînê de derket holê ku dibin erda Marsê de qeşayên avê ku rojekê mirov bi xebatan dê bikaribin xwe bigihînin wan hene. NASAyê xebata xwe li çola Arkadya Planîtayê domand. Li gor lêkolîneran şiklên li ser rûyê herêma Arkadya Planîtayê dişibinin herîkîna qeşayên li Antarktîkayê. Çolên bi vî rengê ji bo bicihkirina keştiyên fezayê yên li Marsê guncawin. Ji vê yekê jî tê fêmkirin ku di pêşerojî de mirovahî di keştiyên fezayê bi rehetî li van çolan bicih bike û li heman herêman lêkolînan bikin. Di encama daneyên ku keştiyên fezayê berhev kirin de derket holê ku li çola Arkadya Planîta zêde hîdrojen heye. Ji ber ku av jî ji molekûlên hîdrojen û oksijenê pêk tên, li gor daneyan tê dîtin ku di binê erdê de qeşa heye. Li Amerîkayê di lêkolîna ku ji aliyê Komeleya Tibbê ya Koleja Kardiyolojiyê hate birêvebirin de mirovên ku ji 6-7 saetan kêmtir an jî zêdetir razin hatin lêkolînkirin.
دخباته کو د ناوبره سالên 2005 û 2010 de hatine kirin de ji 14079 mirovên navsere saetên razana wan hate pirsîn. Lêkolîneran mirovên tevlî xebatê bûne li gor saetên wanên razanê wekî sê beşan ji hev veqetandin. Di lêkolînê de zanyaran berê xwe dane têkiliya xitmandina damaran û nexweşiyên dil ên bi saetên razanê re. Di encama lêkolînê de derket holê ku girêdaneke saetên xewê û nexweşiyên dil bi hev re heye. Di derbarê lêkolînê de newjdarê nexweşxaneya Henry Fordê Kartik Gupta dibêje di xebatê de mirovên ku ji 6 saetan kêmtir radizin li gor mirovên ku 6-7 saetan radizin bêtir ihtimala wan a nexweşiyên dil an jî felcbûnê heye. Newjdar Gupta di çarçoveya xebatê de balê dikişîne ser kalîteya xewê jî. Kesên ku nakevne xeweke giran û xeweke wan bi kalîte tune be jî di nav mirovên ku divê riskê de ne. Her wiha li ser nexweşiyên dil, bandora temen, genan û xwarin û vexwarina bi tendurist jî heye. Li gor Gupta hin ji van di destê mirovan de ne û dikarin hay ji vê yekê hebin. Di cîhanê de pêşketina teknolojiya herçi qasî ji bo mirovahiyê wekî gavên erênî werine nirxandin jî di piştperdeya hêsankirina jiyanê de kontrolkirina mirovan jî veşartiye. Bi taybetî piştî ku vîrusa Covid-19 li cîhanê belav bûyî, di bin navê çareseriyan de di warê zanistî û teknolojiyê de di salekê de hin keşf û pêşketinên mezin derketin holê. Di qada zanistê de yek ji van pêşketinan jî peydakirina parzeya koronavîrusê bû. Li çend welatan parze hatine keşifkirin û bêyî ku di cerbandinan de zerarên parzeyên werine çavdêrîkirin, parze li ser mirovan hatine bikaranîn. Helbet ev rewş wekî pirsekê rûda di derûniya mirovan de, gelo divê mirov parzeyê bikarbînin an na. Herçi qas kompaniyên ku parze peyda kirin dev bavîjina parzeyên hev û din jî di encamê de bersiva kompaniyan yek bû. Divê parze were bikaranîn, dibelê parzeya herî serkeftî ya kompaniya me ye. Ji bilî pêşketinên zanistî her wiha pêşketinên teknolojîk jî hatine keşifkirin. Li hin welatan robotên ku karibin tenê nexweşên bi koronayê re mijûl bibin hatine pêşxistin. Li hin welatan sensorên ku mirovên bê maske ji mirovên din veqetînin û hişyarî didin wan derketin pêş. Her pêşketineke di qada teknolojiyê de roj bi roj gihandin hev û bi alîkariya mejiyê çêkirî jî teknîkek hate pêşxistin ku mirovên ku parze li xwe nedane tezbît bike û ew bi xwe biçe devê deriyê mirovan û parzeyê li wan bixe. Rêbaz an jî teknîka ku dê were bikaranîn, bi daxuyaniyekê ji aliyê lêkolînerên zanîngeha Johns Hopkinsê ve hate ragihandin. Di rapora ku hatî ragihandin de balê dikişînin ser giringiya parzeyan û dibêjin heke mirov nexwazin parzeyê li xwe bidin jî teknîka CDC Seaborg dê mirovên bê parze keşif bike û here devê deriyê wan û dê ji xwe ber parzeyê li wan bixe. Taybetiya vê parzeyê ew e ku xwe bi xwe belav dibe li ser bedena mirov. Parzeyên ku xwe bi xwe belav dibin wekî nexweşiyên ku ji xwe ber belav dibine. Lêbelê berova jî nexweşiyan parze ji bo parastina mirovan a ji nexweşiyan e. Heta tê texmînkirin ku wekî nexweşiyên ku belav dibin parze jî ji mirovan derbazî hev dibin. Ev yek ji guhê mirovan re dibe ku xwe ji bê. Lê wexta mirov berê xwe dide bingeha parzeyan, mirov dê berova jî vê yekê bifikire. Ji ber ku hêj zerarên parzeyan bi temamî nehatine tespîtkirin û li hin welatan ji bilî Covid-19 parze jî dibin sedema mirina mirovan. Bi vê awayî parzê jî wekî nexweşiyan dibin çekên biyolojîk û jiyana mirovan dixine xetereyê. Her wiha xelaseka ji parzeyan jî namîne. Teknîka ku hatiye çêkirin dê xwe bi xwe mirovan tespît bike û bêyî vîna mirovan dê parzeyê li bedena mirovan belav bikin. Di çarçoveya rapora ku hatî ragihandin de derdikeve holê ku azadiya mirovan tê astengkirin. Mirov dê wekî kola an ku dîlgirtiyan di qada tenduristiyê de bin.
êdî dîlgirtina fîzîkî cihê xwe ji kontrolkirina teknolojîk û zanistî re dihêle. Bi vî awayî de vîna mirovan tune bihesibînin û li ser tendurustiya mirovan dê kompaniyên dermanan biryar bidin.